دم خوش گهدار و تماشاوان هیجاد باسی روژا ایرودل گلبانه. بیواجوی هلبجارتنین ترکیه به گرمی دروژوا ترکیه ده سروکومار اینها اردوان به هیوی بردوامی سروکوماری و دستلات آک پارتی به عالی دین رکبریجی ده حولا تکبرنا دستلات آک پارتی و سروکوماری اردوان دنه. لی سرکفتنا هر دو آلیانجی حتی آستک بلند گریدای ویه دنگدرین کرد ده هلوستک چاوا ور بگرن. گرنگیا دنگدری کرد پلاتفورما سیاسی ترکیه ده و هر وها باکوری کردستانی ده دی بکاره به در فتح جبو پرسا کرد در بخا پیش روش لقدا باکوری کردستانی چاوایه لگل میوانی باسی روژه ایرو سیاست مدار نظام تاش ام دی گرنگیا پیگاه کرد ده هلبجارتنین ترکیه ده بگرن دست و بنرخینه. سلاف که نظام الدین آلین سیاسیین ترکیه دانزانین خوین جبوی هلبجارتنی راگهاندن لی دیاره کو پرسا کرد پیگاه کرد دوان دانزانان ده وکی پیوز جه نگرد یک گلو پارتین سیاسیین ترکیه ندوی باوریه دنه کو چاره سریا پرسا کرد دکاری رولک خویی گلکی ارینی لی ترکیه بلیزی بوچ دانزانین خود وساد لاواز پرسا کرد گرتن دست ev nakokiye yani bê Kurda ne mümkün e. Ne Erdoğan ne jî muhalefet. Yani Muharrem İnce ya jî Akşenerî ne mümkün e bibe Reis Cumhur. Diviya da dengdaniya Kurda ew ê qederê hemiya binivîsîne. Lê tu lê mize dikî reğmê viya ne muhalefet ne Erdoğan. Di meselê Kurdî de hiç bêdengin. Mesela berê Erdoğan AK Parti digotin meselê Kurda heye çareserkirina meselê Kurda ê me yê vî neqlê programê xwe de ew ki dan nîşankirinê di program da teqrîben yek car navê Kurda derbas bû. Ji xwe di meselê Kurda da em ê çûya çareser bikin hiç nebû. Bes carekî navê Kurd kelime derbas bû. Erdoğan ittifak bi MHP ra çêkiriye. Ji bo muhafazakar ê şoven ê Tirka ji xwe dûr nexe carekî da meselê Kurda dayê alîkî. Muhalefetê Türkiye CHP, İYİ Parti, Saadet wan ittifak çêkirine. Di nav wan da CHP ji xwe ê sebebê meselê Kurd çareser nebî çêbî ji xwe ew partiye. Vî gavê Muharrem İnce hinek meselê Kurda nerm nîzik dibe. Lê belê tarîxê CHP tirsekî mezin ji bo Kurda. Hemû Kurd dizanin CHP ne mümkün e dewletekî partiye ev devlet çêkiriye ji bo vê nikare çareser bikin mesafelî ye. Yani axiftinê CHP piçek daha nerm e niha ji bo Kurda baş tê xuyakirinê lê vî bawertiyê nave Kurda. İttifakdarê CHP, İYİ Parti, Meral Akşener ji xwe MHP ye. Heta niha ew partiyê şoven li dijî Kurda şer kiribû ji wî partiyê cuda bîye. Di nîzikbûnê Meral Akşener da jî tu ew nîne. Di meselê Kurda da tiştekî pozîtîf nîne. Bilakis nîzikbûnê xwe berê berdewam dike. Ji bo viya yani Kurd di vî hilbijartinê de rolekî stratejîk ew bilîze lê belê ne muhalefet ne Kurd yani ne Hedef ne jî iktidar hiç ji bu meselê Kurda çareser bike. Kek nizamedin ha siyaseta Türkiye çi opozisyon çi muhalefet bi veke ku te dest nîşan kirî pirsa Kurd ne anîne rojeva xwe bixwe. Li aliyê din bi milyonan Kurd bi qasî 25 milyon yani xelkê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê Kurdê got dijin ger Kurd temsîliyetekî xwe nebînin. Dê çawa baweriya wa bi Enqere vere yani siyaseta Türkiye vê rastiyê nabîne gelo. Takriben zaten mesele Kurda da
du cephe çebiye. Yani Kurd bi giranî idi cuda bûne. Gorberê nîne. Mesela berê her partî ki digot em Partiyê Kurdan in. AK Parti digot em yekemîn temsîliya Kurda dikin. Vî gavê nikar vî tiştê bêje. Yani Kurd xwe ji AK Parti temamî niha bi giranî dûr xistiye. Ji xwe di nav partiyê din de jî turne. Di vî aliyê de cudabûnekî çêbûye. Tirk û Kurd ji hev cuda bûne. Fakat tiştê xerîb ê lazim e temsîliya Kurda bike ew bi xwe dibêje ez Kurd nînim. Wê babetê em ê werne ser birêz Nîzametîn Taş her wiha rastiyeke din a vî wêneyê jî heye niha Enqere di sala da wî de beramberî destkeftên Kurd li parçeyên din ên Kurdistanê jî helbest wergirt. Referanduma serxwebûna Kurdistanê, dor pêçên li ser başûriyê Kurdistanê, her wiha rewşa li Rojavayê Kurdistanê, rewşa Efrînê, gelo ev yek dê bandora wan divan hilbijartinan de xwe nîşan bike. Ev nîşan bike ama zanî çawa çêbûye yani di Iraqê de bê Kurda îdî iqtidar çê nabe. Tu kes nikaribe bi hikûmet. Kaderê Iraqê bi Kurdistan ve hatî girêdanê. Li Rojhilatê Kurdistan jî eger müdaxelekî Amerîka li ser İran çêbibe dîsa ê rolekî pir stratejîk bilîzin kaderê İran ew di destê Kurda da be. Rojava dîsa were. Aniha haliyen muxalefetê Sûriyê têk çû nemane bes Kurdin. Em muxalifê ji bo rejimê kaderê Sûriye carek din bi Kurda ve hatî girêdanê. Li Bakurê Kurdistan li Tirkiye jî were ye. Erdoğan hebûna tunebûna Erdoğan îdî bi Kurda ve girêdaye. Ya jî muxalefet bixwazibe bi iqtidar bi Kurda ve girêdaye. Her çarperçê Kurdistan esas kaderê van çar dewletan îdî bi Kurda ve hatî girêdanê. Yani ji bo vîya esas ew mühimiyê didinê. Kurda inkar dikin lê ecêb jî mühimiyê didin ji ber ya bi şeklekî dijminatî ya jî dixwazin mesela bînin aliyê xwe. Heta niha Erdoğan esas bi Kurda xurt bû, bi quwet bû. Fakat ji par da ev du sê sal e ji bo dijminatiya Kurda dike mesela îdî hatiye el esas îdî iktidarê nikare berdewam bike. Eger di vî hilbijartinê de Erdoğan carekî bibe reis cumhur ne ji zîrekbûna wî ye. Ne ji bo mesela îdî dikare Türkiye îdare bike. Ya jî di meselê Kurda de tiştekî baş dibêjin ne were muxalefet nîne. Alternatîfê Erdoğan nîne eger qezenç bike ji bo vîyayê. Fakat mesela bu Kurdara meselê Kurda çareser bikire rahat dikarî bi derbas bibe yek. Türkiye îro di alî iqtisadî de ewneketa aloziyê dide. Mesela Türkiye niha bi Avrupa re dijmin e. Bi Amerîka re dijmin e. Bi İsraîl re dijmin e. Bi hemû Ereba re dijmin e. Ji xwe li Sûriye di şer daye. Dijminatî îdî bi Kurda re jî dike. Ji bo vîya mesela îdî bi vî rengê Türkiye nikare xwe berdewam bike. İktidarê Erdoğan jî îdî nikare bi vî rengê berdewam bike. İqtisada wan têk çûye. Eger mesela hilbijartin ne mehkî din şûnda di wextê xwe de salek din şûnda çê bibe ebed Erdoğan nikare bi qezenç bikire. Bo îqtisadî wî têk çûye. Bo di meselê Kurda de bes li ser dijminatiya Kurda niha siyaset dike ji bo vîya alîkarî îdî ji Kurdan nagire sebiya jî nikare bibe iqtidar. Kek Nîzametîn dengderên Kurd bi gel amperî heta hilbijartinên berê jî dengên wan ji bo du partiyan çûne. Li Asta Bakurê Kurdistanê her wiha li Tirkiyeyê jî dengderên Kurd ji bo AK Partî çûne û ji bo HDP çûne. Lê wêneyê niha ku di hilbijartinên 24 Hezîranê de destnîşan dibin ku wekî ku her du aliyan jî pêgeha Kurdistanî îzole kirine, yani kandîdên ku Kurdistanî
Kurdever ji xwe di lîsteyên her du partiyan de jî xuya nake. Ek canıma şu an mıdxas zedeyi servi tiştiyek bikin ji ber ev Partiya Kurdistanî. Te dixwastin bi HDP re îtifaqek çê bikin. İmkanê wan tune zêde jî esas çi kirin, çi nekirin nehat femkirinê jî rexne jî li ser wan hinek çê dibe xeberê me ji van ewkana heye ji vî pêvajoyê heye çi kirin, çi nekirin, bi kî rengê, bi kî niyetê, bi kî armancê esas xastim bi HDP re îtifaq ve ez dixwazim hinek viya Kerem keke. zelal bidim xuyakirinê. Partiye Blokê Kurdistan yani PAK, PSK, HDP Bakur, HDP Türkiye, Hareketa. Hareketa Azadî. Van pênca el esas ji berê de bi şeklekî bir îtifaqî hereket dikirin. Vî neqlê xastin bi Haqpar re jî îtifaq çê bikin. Li ser vî esasê esas hevdîtin jî çêkir. El esas bi Ewkê re jî, bi Xudapar re jî. Hesabê Kurda çiqas, Partiyê Kurda çiqas hebû, Rexistinê Kurda çiqas hebû, xastin bi hemiya re esas îtifaqekî cephekî fire çêkin. Li ser wî esasê biçin bi HDP re blokekî hilbijartinê çê bikin. Heyetê HDP ê hatin vê derê, hat Kurdistana Başûr, nîzikbûnê wan baş bû. Wan bi xwe jî daxuyanî yani xwe da ew kirin, gotin em dixwazin ji vira şûn da daha zêde bi Partiyê Kurda re îtifaq çê bikin. Yani vî neqlê em ê mühimtî bidin vîya. Heta xwe rexne jî kirin, berê me zêde ew ne qîmet nedide, vî neqlê em ê bi van partiyan re îtifaq Lê çê vê bikin. carî ji her demê zêdetir û yani xerabtir xuya dike ku Jere ev blok çûn bi Ewkê re bi HDP re çend hevdîtin çêkirin. Di neticê de yani vî blokê jî esas çi dixwaze, programê xwe, daxwazê xwe bi nivîskî da HDP. Bersivê HDP jî çêbû. Di destê me de jî heye. Yani HDP bi xwe bi destê xwe deklarasyonekî nivîsî bi navê Ewkê lîsta hilbijartina Kurdistanî. HDP li ser vî esasê esas bi xwe deklarasyonekî nivîsîn. Me jî mesela xwend ev hiç li ser nîqaş geren neba. Me bi wî rengî esas nêrînê xwe jî daxuya kirinê. Ev Partiyê Kurdistan hiç nîqaş neke bila imza bike. Deklarasyonekî mütevazî bû. Meseleyê Kurdî, Kurdistanî têde hebû. Ê HDP bi xwe jî nivîsî bû, ne zêde xirab bû. Van pênc partiyana ew kirin. İmza kirin, HDP bi xwe ji xwe nivîsî bû, wan jî qebûl kirin. lê çi bû ya ku têk bir. Vaya ne HDP xirab kir. Ya jî evê ew heyet hat vê derê wan xirab nekirin. Dervê HDP mudaxele çêbû. Ji bo evê gotin HDP ne Partiya Kurda ye, wan esas ev deklarasyona HDP bi xwe nivîsî bû. Ew partiyê pênc Partiyê Kurdistanî jî imza kiribûn, ew îtifaq çêbûn. Ê baş da zivirandin ne HDP bû. Ê baş da zivirandin ê gotin HDP Partiyekî Kurda nîne. Li ser vî esasê ji derve mudaxelekî çêbûn. Li ser wî esasê ew çêbû. Yani ev Şikestinek. îtifaq xirav bû. Halbuki eger ev îtifaq çê biba, rast belki Partiyê Kurdistanê bi milyonan insan temsil nakin. Fakat hemû daxwazê Kurd û Kurdistaniya ev îtifaq dixwastin. Daxwazê hemû Kurda ev bû. Sinerjiya vî îtifaqê ê bibe sebeb gêmayî HDP belki 2-3 puan zêde bikira. Haqpar jî hebû. Mesela di hilbijartina din da 130,000 ew kir. Duyemîn partî Xudapar e. Qas berê şer çêbû, kuştin çêbû, dijminatî hebû. Rexmê vîya
Xuda par ji texmin daha zêdetir mesela ew kir gotin em aşitî dixwazin dijminatî îdî başta maye em ji îtifaqê re hazirin halbuki em baş dizanin Erdoğan esas pir tavîz jî da Xuda par rexmê viya mesela Xuda par jî got em ji vî îtifaqê re ew kir fakat بله Hedef carekî dinê bi Kurdaran ne çû bi çepê Tirkar îtifaq kir ve ji menfaetê Kurda tê derîne ya. كيك نظام دي نها وكي تمثيليات HDP دنگين خوش كردان وردكري لي تمثيليات او كردان ناكي وكي كو او دبيجن ايرو ويدا من جداهية HDP ji partiyên din ên Tirkiye çi ye? Ne tabi meru yani naxwazim yani li ser vî tiştê bêm çünkü pir şehîd dane bi hezaran bi milyonan milletê Kurd bedel ew kirin li ser Kurd û Kurdistanê esas ev li ser vî zemînê ev karan hatime şandinê fakat lazım bu yani hedef cidden layıkê vî evkê be yani xunê şehîda be eqas emek ew kî wan mize dikî rast e yani eger tu viya dixwazî bide ew kirinê ew rast e mesela İsmail Beşik jî got bi çavê hemaltiyê xulamtiyê li Kurda mize dikin ev rexnekî rast e mesela tu li evkê namzetê evkê hedefê mize من dikî ويت خصوص بيشم كيك نظامتي نها مثلا بجاري واني بگرن دستان نها وان جهكي هري گرنگ باكوري كردستاني د واره شورش و تکوشینا کرد جهکی هری گرنگی کردستانی لید لیستا HDP de ego serokatiya لیستا HDP deki keseki mesela bir resen Türk ego nizikahi qed bi doza Kurd û pirsa Kurd rejine kiri berovaji ve rişi rêberiyên Kurd kiri. Listê HDP'de mesela ya eqas şehit hene eqas bi deh salan emek dane bedel dane di wextê en teng da işkence da girtinê da tu lê mizdekî yek insan ji wan tune êşxware mesela hesasiyetî wî li ser Kurd heye meselê Kurda heye ew jî giranî paşta nabe me kes nemane lê belê bi giranî niha nîne dude sisê lazım bu mesela divî alî de HDP ya jî îradê HDP di meşandinê lazım em hurmetkar bû ji bo Kurda û Kurdistan mesela navê me ama yekê dijîn da serokê Kurdistan yani aşkere dijîn da ye anî hatine li Wanê wan eqas bedel eqas şehîd bi Kurd û Kurdistanî tê naskirinê anî hatine li wê derê bi cepê Tirkara HDP dikare îtifaq bike lê belê mesela İstanbul nema bû bila biçe ew însan li İstanbulê li İzmîrê li Antalyayê li Anqerê ew bikire anî hatine yani xistine çavê Kurda dijîn ji Kurda ji serokê Kurdistan re daye anî hatine wê derê vaya kufr e tiştê aha ew kirine yani tiştê aha Kurda cidden rencide bike aciz bike ji xwe dûr bixe yani diviya da aqil jî nîne her partîkî mesela dewletê Tirk dixwaze HDP dibin barajê de ji bo yek dengê lazım HDP bi hurmetkar nêzik bibe ji xwe dûr nexe Partî Kurda ji xwe dûr xist Xudapar ji xwe dûr xistiye Haqpar ji xwe dûr xistiye ev têr nekir di nav xwe de ê hesasiyetê Kurd û Kurdistan hiç yek nexistiye endam yani namzetê wan qebûl nekirin jarê ev jî hîna têr nekirî yekê dijîn dayê Kurda ew jî anî hatine li ser Kurdistan yani esas Ev helwest ji ku carek din derê dibêjê belê ferm. yani îradê we tune dijîn dayê we em ê bi destê we carek dinê bişînin parlamento Türkiye vaya kufr e Sedema ve yekê çi ye? ez vî tiştê jî bêne diviya da lazım e HDP hesabê hinek tişta bike ya jî HDP îdare dikin ji derve hundir da lazım hesabê vî tiştê bikin ha Erdoğan mesela
berê çend sal berê wexta hilbijartina bajarvaniyê ê belediyê li Urfayê got ez pêlavê xwe dayînim dîsa endamê AK Parti ew ê qezenç bike. Ev niha wezîrê ew Fakı Baba bu çaxê serbixwe bu aday rakibê AK Parti ew derket bi ewkekî pir mezin qezenç kir. Yani ji ber mizeke Urfa esas vî gavê jî bi giranî AK Partiye ji Erdoğan jî hez dikin. Ji ber Erdoğan hakaret kir li îradê ewkê wî milletê ceza kir. Qezenç nekir mesela AK Parti li ewkê Fakı Baba qezenç kir. Ne lazım e evkê tecrübe bigirta. Mizek di şerê hendexta. Vî milletê esas xwe dûr xist. Hinkî bang kirin, kawarê em ew bikin, muzahare bikin, meşa çê bikin. Deh insan hat gel hevdû. Siyasetekî şaş bû xwe jê dûr xist. Hemû perçê Kurdistan xwedî evkî berxwedaniya Efrîn derket. Mesela PKK eqas rehne dikir li Başûrê Kurdistan. En zêde xwedî li Efrîn derket yek jî milletê Başûrê Kurdistan'a Bakurê Kurdistan tük bajar xwedî li evkê derneket. Li Efrînê derneket. Nedixastin dijminatî bi Efrînê re dikirin. Nedixastin mesela xwedî li Efrînê derket ji bo viya xwe bêdeng kirin. Na. Bakur qehreman e bi hezaran deh hezaran şehîd dane. Ji tirsê nebû yani tu kes nikare li ser qehremantiya Bakur biaxive. Ev nîne yani bi sedan cara xwe îspat kirî, bi salan xwe îspat kirî. Rexmê viya ji bo çi neketin hereketê ji şaşiyê ewkê. Yani ji esas ji hinek weta re gotin, ji hinek kese re gotin hûn eger şaşî bikin em îdî müsaade nadin vî şaşiyê. Baş e Eger birêz mesela divî ewkê de divî hilbijartinê hinek kes hesab bike bêjê Kurd ji xwe ê me ye em heqaret jî bikin, dijûna jî bikin, nizamçî her ê me ye em ê biçin cepê tirga jî ferz bikin li ser wana redfealekî di nav Kurdê de çê bibe înşallah nabe. Yani inşallah Hadep di bin barajdan namîne. Rexmê hemû tişta lazima Hadep ji barajê derbas bibe. Ji bo vê tu carî em nabînî kes deng nedê. Lê belê eger mesela hinek jî bi vî rengî xwe ew bikin yani henek bikin. İrade baş gihîşt peyamatekî. Lazım e şaşî nekin. Mesela Cepê Tirka tamam ittifak dikin de lê belê Cepê Tirka hemû ji hezarî ji deh hezarî yek nîne. Kek Nîzamedîn ez me pirsa davî bi awayekî Kurd gert formüle bikî. Bijardeyên din li pêş dengderên Kurd çi ye? Bijardeyên din yani alternatîva din li pêş Kurdan çi ye? Yani niha Hakpar serbixwe jî tev biye. Dibin em Partî Kurdin. Ji bo viya qezenç dikin nakin ez nizanim lê belê serbixwe tev dibin. Misale nedan bi partî ew kin. Xudapar jî tev dibin. Hadep tev dibe. Vana her su jî alternatîfin. Ya jî naxazin ê naxazin xwe biçin hilbijartinê ew kin. Ji vana yek. Ji bo çi ê din ne Partiyê Tirka CHP alternatif nîne. İYİ Parti zaten dijminê Kurda ye. MHP dijminê Kurda ye. Nadimîne AK Parti. Merûl li lîstê AK Partî mîze dikin. Lîstê AK Partî de jî tu Kurd nehîşt. Yani mesela biçekî xwe Kurd hesab dikirin haliyen niha AK Parti jî aynı fena siyasetê MHP insanê di nav xwe da xwedî Kurdî yani bi dev bi jî xwedî Kurdîtî derdikirin ew jî ji bo viya me nikarin bênê
temsiliya Kurda da nav AK Parti de hey bidin wa na. Ew jî Belê, ne? belê. Ji bo viya Kurd gor irade xwe ki Kurda temsil dike ji bo Kurd û Kurdistan ya diçin ya Belê. naçin. Yani ew Gelekî spas Birêz Nîzametîn Taş ku tu mêvaniyê me îro ê basî roj. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya basî roj ya îro heta bernameyek dina basî roj her şey.